Roja Yekşemê Komîsera Komîteya Navdewletî ya Amerîkayê bû Parastina azadiya olî Nadine Menza serdana Desteya Têkiliyên Derve ya Bakurê Rojhilatê Sûriyê li bajarê Qamişlo kir. Meneza ji aliyê hevserokê Desteya Têkiliyên Derve ya Bakurê Rojhilatê Sûriyê Ebdullkerîm Omer û hin rayedarên Desteya Têkiliyên Derve hat pêşwazî kirin. Piştî civîneke girtî her du aliyan preskonferansek li darxistin. Di preskonferansê de her du aliyan encamê civînê eşkere kirin. Ji hêla xwe Doktor Ebdullkerîm Omer spasiya mêvana Qamişlo kir got rola wê û piştgiriya wê ji bo rêveberiya xweser a Bakurê Rojhilatê Sûriyê pir giring e. Destpêkê ez pir kêfxweşin bi pêşwazîkirina Birêz Nadine Menza mufewoda Komîteya Amerîkî Parastina azadiya olî Navdewletî و دخوازم پر سپاسیا وی بکن وک کسایت و وک کمیته ویجی به رولا گود لیزن دندروی امریکا دول دروا بشگریا ریوبریا خسر باکور رجلاتی سوری و نقل حقیقتا وی ریوبری و علاقات و دانوستاندن نفکاتین دبرد ای قومی و ای دینی و نقل حقیقتا انتهاكات تركي ورولا جو ليستي وبتايبت مناطقية دبن داگر كنا دولتا ترك دا لعلية كيدن كوميسرا كوميتيا نافدولتي نادين مانيزا قد While I serve as the chair, Di serdanede ez ê tevlî kongreya taybet ya Olan bibim. û ez ê li ser azadiya Olan di asta cîhanê û Rojhilata navîn de biaxivim. Her wiha ez ê behsa rewşa Olan li heremên Bakur û Rojhilata Sûriyê bikim. a lot of times in my own opinion, Di berdewamiya axaftina xwe de Birêz Manêza xanim behsa êrîşên artêşa Tirkiyeyê li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê kir. û anî ziman got Tirkî herdem radigihîne ew şerê terorîstan dike lê em tersî vê yekê dibînin êrîşên wê yê dawî li ser xelkên sivîl li Kubaniyê ez gelekî xemgîn kirine. Her wiha te kes kir got pêwîst e Amerîka û civaka navdewletî fişarê li Tirkiyê bike da ku van kiryaran rawestîne. Hêjaya gotinaya got yekem serdana Komîserê azadiya olî ya Navdewletî a Amerîkayê Nadine Menza di 19 Novembera 2019 de bû. Birêz Menza di piraniya serdan û hevdîtinê xwe yên li gel rêveberiya xweser tekez dike got pêşniyara wê ji bo hikûmeta Amerîkayê ew e got rêveberiya xweser a Bakurê Rojhilatê Sûriyê nas bike. Zana Omer Dengê Amerîka, Qamişlo.